Bi gotina berpirsên Komeleya Penaberên Vegeriyayî ji Ewropa û ji Herêma Kurdistanê, pirraniya koçberên li ser gemiya ku li nêzîkî peravên Îtalya bin av bûbû Kurdên Başûr û Rojhilatê Kurdistanê ne. Li gorî ajansên Neteweyên Yekbûyî jî hinek koçberên Sûrî di nava wê belemê de hebûne. Lê heta niha em nizanin xelkê Rojavayê Kurdistanê di nava wan de bûne yan na. Ev belem li nêzîkî peravên Îtalyayê hindik maye bi temamî bin av bibe. Tê gotin ku 76 koçber tê de bûn. Bi giştî tenê 12 koçber hatine rizgarkirin. Dest û lingê wan şikestî bûn û beşekî laşê wan şewitî bû. Dema tîm gehiştin ba wan hinek xwe bi paşmayên belema nîv bin avbûyî girtibûn. Bi gotina rizgarbûyan, teqîna mîtorê belemê bûbû sedema binavbûna wê. Xaça Sor a Îtalyî dibêje, kaptenê keştiyekê ji dûrahiya 200 kîlometreyan belem dîtiye û xeber daye wan. Ev jî dîmenên koçberên rizgarkirî ne li peravên Rosella Jonica li başûrê Îtalyayê. Jin û zarok tê de ne. Rewşa wan ne baş e. Li nav wan 12 koçberan jinek mirî gehişte peravan. Sê jin û keçeke temen 10 salî jî di nava wan de hebûn. Ew keç rewşa wê gelekî xirab bû, ji ber zanîbû di bûyerê de dayik û bavê xwe ji dest dane. Bi gotina berpirsên Komeleya Penaberên Vegeriyayê ji Ewropa û Herêma Kurdistanê, piraniya koçberên li ser belemê Kurdên Başûr û Rojhilatê Kurdistanê ne. Li gor Ajansê Netewên Yekbûyî, hinek koçberên Sûriyeyî jî di nav belemê de bûn. Li Tartûsê binêrin xelk çi dike. Kablên kehrebê didizin. Parêzgeheke naskirî li ber peravê ye li Sûriyê ye. Ji ber kêmbûna kehrebê rewşa wan gelekî xerab e. Xelk dibêjin diziya kablên kehrebê bûye sedema kêmbûn û qutbûna elektrîkê. Kompanya Elektrîkê ya Tartûsê jî dibêje ziyanên dizîna kablên kehrebê 340 milyon lêreyên Sûrî ye. Yanî bi qasî 135 hezar dolarên Amerîkî tê texmînkirin. Xelkê parêzgeha Tartûsê ya peravên Sûriyê ji ber kêmbûna elektrîkê dinalin. Xelk dibêjin diziya kêbilên elektrîkê dibi sedema kêmbûn û qutbûna elektrîkê. Lewra ji ber germa havînê derd û êşan dibînin. Xelkek heye elektrîkê didizin û her dem elektrîk li ba wan heye û em sipas ji Xwedê re qet wê nabînin. Em nikarin razên, nikarin kar bikin û nikarin xwe hênik bikin û ava cemidî jî ji me re bûye hesret. Bi gotina xelkê zerarmend ji ber diziyê di rojê de her çar pênc demjimêran tenê yek demjimêr elktrîk bi dest wan dikeve. Wata bi kêrî tiştekî nayê. Li gor yasayê dizî dibe tawan û bi taybetî elektrîk. Ji ber niha em di krîzê re derbas dibin. Lewra divê em enerjiya elektrîkê biparêzin. Divê kêbil neyên dizîn. Berî du rojan yasayek dijwar derket. Divê her dijwartir bibe. Di dema dawî de Kompanya Elektrîkê ya Tartûsê qebareya ziyanên darayî ji ber diziya kêbilên elektrîkê bi qasî 340 milyon lîreyî wata zêdeyî 135 hezar dolaran texmîn kiriye. Ji ber şerê navxwe xelkê Sûriyê bi giştî ji ber krîza elektrîkê dinalin. Lewra niha piraniya xelkê vî welatî jî berê xwe dane enerjiya rojê.